Evroke em serberzîn. Evroke em dilxweşîn demê rêz li kesekê navdar, kesekê xwedan berhem, kesekê ku yê mandîbûyî rêz tê bête girtin. Cihê dilxweşiya me hemiya ye û ku evroke em li vê re amade ne ji bo fîstîvaleka rêzlênanê ji bo hunermendê mezin, hunermendê navdar, hunermendê mandîbûyî Kak Hesen Elî Xencer. Gelek xêr hatin. Xêr û selamet hatin ser çavê min. Ji wêrê heta vêrê we ev şerefa da min ez sipasiya we kirim. Ez we hemiya serberzim hûn hatin vêrê welatê Şêx heka cemaetê Dihokê gelek muhawele kir ku bo min rêzlênanê li wêrê çêkirin min gotê ez ê Şêxan û minteqa Şêxan Ez gelek hez kirim minteqa Şêxan û gelek pê xweş e û ji wêrê heta vêrê ser çavê me hatin. Sipasiya we dikim. Înşallah heta bi sax bin nuqte xwîn hebî va piya jî em dê xwe gorî rêbaza Barzanî kin û dê xwe qurbana vê axa Kurdistanê kin û ser çavê me hatin. Ser serê me. Ewan çavên me girêzawan, ey nû li dest û pê me kişawan. Ewan çavên me girêzawan, ey nû li dest û pê me kişawan. Hindî digot neme Kurd nema nema, her me digot bijî Kurda Kurdistanê. Em natirsîn ji zêndanê, dayika min ê ji qinarê ji sêdanê. Lê pêşmerge ne li Kurdistanê, ronî ji çava tê nexwarê. Spas. Ene saxê û qisûra me efî kin. Rastî me me hosa çêkiribû li gel tîpa Dasinîya ya folklorî ku em dê berdewam bîn rêzîna rêzgirtinê ji bo hunermendên folklorî yê taybet ewana ku her deverekê em kesekî jê bigirîn ku di warê strana folklorî de gelekî şereza bî. Li devera Şêxan Hesen Elî Xencer me dît wek stranbêjekî xudan şiyan û xudan dengekî gelekî xweş her wisa xudan dîrokek di warê strangotinê de û her wisa pêşmergeyekî kurdperwerekî xebatker û têkoşîn heye. Me pêdî zanî ku li vê deverê em Hesen Elî Xencerê jê bigirîn. Wate ew nîne, raman ew nîne ku ew tenê li vê deverê stranbêj e, lê ji wan stranbêjan e ku bûye qutabxane li vê deverê. Lewma me hilbijart. Me li ber li deverê dijî yên Kurdistanê hindî girêdayî parêzgeha Duhokê em hewl bideyn rêzlênanê li van hunermenda werbigirin. Roja musîqê ku li êkî deh e me li ber e em rêzlênanê li 20 kesên muzîkjen yên genc bikeyn, rêzlênanê lê bigirîn ku li êkî deh roja cîhaniya muzîkê ye wanê xwedê li wî demî paşî dê bi hewe diyar bin ka kîj kes in. Cawila navê min Ehmed Axa baş pincarê bajêrê Hems û Heleba wez gelekî zengîn bû malê min geriya li hemî erdan waran û çaxa bû û berî heft sala ta emra min ên derbej û malê wê Ednan Ehmed Axayê kardarî dabû û wezê bextê xwe xira ma gel vê dinyayê li vê dinyayê rojekî ji roja gavekê ji gava zê miqabilî da Xwedê li rosta bû heyra dayê li rêdîrê û. Em bi navê Tîpa Dasinî ya Folklorî û ser bi Rêveberiya Giştî ya Reşenbîrî Hunerî û Rêveberiya Hunerê Musîkî û Rêveberiya Reşenbîrî Hunerê Şêxan em ji dil spasiya vî xelkê wisa yê heş folklorî dikin, em spasiya we dikin. Em wek Tîpa Dasinî ya Folklorî rabûn bi rêzgirtinekî berî vêga me rêzgirtinek çêkiribû bo hunermend Xelîl Bakozî wek yanî ji emrê xwe derbas kirî gelek jiyana xwe digel hunerê birî. 50 sal xebat gel stranê kirî gel hedekî rawestiyaye me rêzgirtin lê girt. Me rêzgirtin çêkir bi hunermend Hesen Elî Xencer bi du şêwe wek şêwê hunerî wek şêwê siyasî ku çekê sîlehê helgirtî û ketiye digel pişmergeyê. Me ev tiştek kir ku da bizanîn ku da xelkê me jî hunermend beşbîr negen. Ev hunermend hemî gava li bîra wan bi çike evan hunermenda gelek xizmet û xebata bo vê miletê Kurd kirî. Wellahî destpêkê destxweşiyê li wan hevala dikin, Rêveberiya Rewşenbîrî û Hunerî û Tîpa Dasinya. Bi rastî tiştekî gelek can ev e û ev rêzgirtine bo van hunermenda bêne saxkirin. Her hişta sax ev hunermende ew bi çavê xwe bibînin va rêzgirtina. Û ev me pitir pal dedin em xizmeta hunerê Kurdî bikin, xizmeta strana folklorî bikin û ev rengê rêzgirtine Peya min tiştekî gelek gelek can e. Bûyî stran bêjî hiştayê sax ew bibînît û paldan e bo ev van gencê stranê folklorî dibêjin. Bo me yanî bi rastî tiştekî gelek gelek xweş e dest xweşî van hevalat dikên em ê bi vî karî rabûn. Rêzgirtin wekû xebatekî wekû berxwedanekî me me zehmeta dîtî me pêşmergatiyê kirî me zêndana dîtî ez her du şorişa pêşmerge bûm. Ev şanaziye bo min heka rêzgirtinê wisan min digirin wekû hunermend salê 600 ez hunermend im heta vê saetê jî min vena min ez ser miqama dibêjim wekû pêşmerge ser di şorişa pêşmerge bûm ev e teqrîbî 40 û tiştek sala ez pêşmerge ev xwe Kurdistanê her hunermendekî Kurd perwer ku zehmet dîtî heqê wî hunermendî heye evê rêzgirtinê lê bigirin ku di nav xelkekî de serbilind bin bizanî cihê rêz û ehtiramê heye. Wellahî ez gelek pê xweş im keyfa min gelek hat. Rêz girtin ku li me girt, ev heval û birader û hatine dem me û me gerek keyf pê hat. Me gerek keyf pê hat, belavkirina CD ji keyfa me pê hat. İnşallah hûn berdewam li ser van tişta ne ez tenê êt wekî min û êt nexweşî dîtî ji bîr nekin. İnşallah bernama bo çêkin û eva şola bo çêkin da neyê ji bîr kin. Em jî weke xelkekî da alemek me bibînin da bizanin ku hunermendê Kurdistanê heye ku neyêne ji bîr kirin. Spasiya.